Li ser helwêsta Amerîkî derbarê vegerandina pêwendiyan li gel rejîma Esed me mêvendariya Mamosta Bedir Mala Reşîd Rêveberê Navenda Raman bo vekolînan kiriye. Mamosta Bedir dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim ji wê çendê dest pê bikim. Yanî berdewam tê gotin Amerîka rêveberiya krîzan dike nek çareserî. Niha vê helwêsta ku Amerîka dayî derbarê vegerandina peywendiyan çareser dike yan jî rêveberiya krîzê dike? Baş û a temaşe te baş be. Yanî dîsa em karin têxin gine çareserkirina a a vê vê êşa hane a vê derdê Sûriyeyê yanî gavek Amerîkayê bi davêje. Bi rastî ji 2015 ve ji wextêk Rûsya derbasî Sûriyê bû û û dest bi yanî êrîşê xwe esmanî li ser opozisyona Sûrî kir û li ser gelek cihên ê ê sivîlê Sûriyê hatin kirin. Wê dekê wê demê de û yeka dijî a berî wê hat kirin ku wextê Serokê Amerîkayê Barack Obama behsa xeta sor kiribû yanî mesela kîmawî du kîmawî hat bikaranî lê tê yanî ew ew as çîke cezayê ê ê Amerîkayên gelkî giran bi ser Sûriyê nehatin kirin. Evaya teva tê heya ana gine çareserkirina a krîza Sûriyeyê nehatî biryara wê nî temamî nehatî kirin. Îdara wê tê kirin ew jî Amerîkayê naxwaze welatê de wê rêvebertiya wê wê îdare kontrola wê nîk ji wê ji derd ji vê mesela Sûriye re ji desta derxin. Heya ana bêhtir Amerîkayê dixwaze Rûsyayê bi ya rejîma Sûriyê bi a Îranê bi hem lewaziya wana di hundirê Sûriyeyê di Sûrî de dewam bike hin çareseriyek nê mesela avakirina Sûrî de bin yani şirket û kompaniyên navdewletî karibin werin Sûrî hem jî yani welatê dijî wê riyeke han nedin Esed. Evaya jî Amerîka piçekî bê vedgerîne yani heya ana vedgerîne li aliyê xelkê Sûrî û civaka navdewletî yani ji alîkî bê De mamosta mamosta Bedir dema niha de derbarê vegerandina peywendiyan li gel rejîmê yanî Amerîka di vir de bêhtir berev çareseriyê ve çi vê helwêstê yan jî rêveberîkirina rewşê bi giştî. Yani ew bêhtir bi rêveberîkirina rewşê wek min got ji 2015 û berî wê heya ana ve Amerîka wextê dît ge opozisyonek Sûrî tune gikare şûna Esed bistîne, rejîma Esed bistîne û rêvebertiya Sûrî bike di her du salê ewil de piştî wê berê xwe da rêvebertiya yani Mamosta Bedir li vê dirê dixwazim yani helwêsta Amerîkî çend beşek çend beşekî pêk tê. Aliyekî dibêje Amerîka peywendiya xwe li gel rejîma Esed venagirin, aliyekî dibêje Amerîka hana tu aliyekî nedaye ku peywendiyan vegerînin, aliyekî din jî dibêje Amerîka piştevaniya wan kesan nake yan wan welatan nake ku peywendiya bi rejîmê re vegerin. Yani di vir de baş e niha Amerîka bo nimûne Tirkiye, Îmarat beriya çend rojekê wezîrê derve Îmarat li Şamê bû. Amerîka çi core helwêst derbarê vê karvedana her du welatan de yani niha Amerîka rêgirî li we kiriye yan jî ji we re gotiye asayî hûn peywendiya xwe bi rejîma Esed re vegerînin. Yani her du ka bikarnayîn yani wek em dizanin ê danûstandinê Îmarat û ê bi rejîma Sûriye çêbûne ne ê îro yani ne ev wek tibê ziyareta a berî sê çar roja çêbû ji wezîrê wênî karê derve re ji berî ev bû sê sal bêhtir Îmarat gavna viyalî bi davêj û bi aliyê rejîmê bi davêj. Lê heya ana cezakirinê cezayê Amerîka bi alî gavê bi aliyê yani dijî vê nadike piçek li ser hinek kompaniyê êg hatine êg di wê de vî karî dikin yani êg li va welatê hanin. Ji ber wisa heya ana Amerîkayê belkî wextê asta ewlekariyê de bi navbera Tirkî û rejîma yani Tirkî de bi û rejîma Esed de bi yan di Îmarat û rejîma Esed de bi diwarê ewlekariyê de bi diwarê hinekî ê hinekî mesela a insanî bi de bi mirovayetî de bi belkî tê yani cezayê ya tê hişkayiyekî gelkî xurt dernexe. Bes wextê bêhtir têkevim warê siyasetê de û têkevim warê ê bêhtir ê aboriyê de di wê dekê de Amerîkayê gavin hişktir bavê jî dijî vêna. Ew jî ne zelal e ji ber ge Amerîka ana mesela Rûsyayê heye, Rûsya û Ukraynayê heye. Baş e mamosta mamosta Bedir vê dirê yanî her welata ku bixwestibe peywendiya xwe bi rejîma Esed re vegerînê ji sizayên Amerîka tirsa. Vê helwestê Amerîka rê dawa nake ku peywendiya xwe vegerînin yan jî rêgiriyeke cidî li we kir. Niha vê helwestê Amerîka rê da welatên ku dixwazin peywendiya xwe bi rejîma Esed re vegerînin yan rêgirî li we kir. Yanî wek wek ji bo ne bi dubare ewaya Amerîkayê heya ana ew cezayê xwe nîhan li ser yanî Amerîkayê dibê ez naxwazim vegerin, ez naxwazim kesek danûstandinê xwe vegerîne lê heya ana vê merova danûstandinê di navbera va welata û rejîma Esed de bê kîjan warî didibe. Yanî wextê dwarekî aboriyê de dwarekî nû avakirina Sûrî de bi dwarekî de di projeyê ekonomî de ê mezin bin li ber çava bin di warê vanê han de bin ya di warê ê qebûlkirina wa di camia erebî de be di hinek warê ê siyasî de bin Amerîka li wê dekê bêhtir dijayetiya wê bisekine. Lê ana welatin welatê bi taybetî yanî wek Tirkî wextê ke ew jî tînin ser ser masê û ser tawlê ji Amerîkayê re dibêje divê ême meselekî min î ewlekariyê heye û ev mesela ewlekariyê heya ana te çareser nekiriye ez ê gavê xwe bi rejîma Esed re di vî aliyê dibavêjim lê di çerçoveya a biryara navdewletî 2254 de ez ê bavêjim. Baş Yani heya ana Mamoste Bedir li vê derê yanî eger em bêjin bandora nêzîkbûnê li ser rewşa Sûriyê bi giştî û di heman demê de em dixwazim helwêsta Êranî heta weke niha û herwiha Rûs Îsraîl jî ji ber tiştek li Sûriyê nabê were kirin bi bê razîbûna Îsraîlê. Heta niha her du alî jî derbarê nêzîkbûna navbera Tirkiye û rejîma Esed de bêdeng in. Sedem jê çi ye? Yani ji alîkî ve Rûsyayê berê Rûsya dizane bibire Îran dizane cihê Rûsyayê tê de kar bike ew Tirkî tê de kar bikin heya ana ne cihê bandora wana gelekî li ser Îranê rengekî wilo mubaşer direkt çê bibe Bakurê Sûrî wan dera bi hinkî kar dikin ew jî ji Îranê gelekî cihên stratejî ne lê heya ana Îran Îran xwe di hundirê rejîma Sûrî di gelekî yanî belav kiriye ev yek ji meselê ve Îran ana bi haceta Tirkî yanî ev jî meselekê Îran ev bûye sê meh bêhtir 4 meh di hundirê xwe de yanî ji aloziyê ev ê ewlekarî bin ya mesela xwepêşandan û rabûna miletê ê Îranê tevahî dijî rejîma wê ya ji vê jî dijî mesela a Libnan şikestî welatê wê Libnanê aboriya wî şikestî Iraq aboriya ana dişke ev wana tev dihêlin Îran ana rizabûna Tirkî ji alîkî bixwaze û ji alîkî hebûna Rûsyayê û rejîma Esed wêna garantiyekî Baş e dawîn pirsyar mamoste Bedir vegerandina peywendiyan li gel rejîma Esed wê çi bandorê li ser penaberên Sûrî bike ku li welatên herêmî penaberî wa welatine bo nimûne Tirkiye, Ordune, Iraqa, Lubnanê yanî wê çi cora bandoreke li ser wan bike? Ango metirsî. Ew peywendiya han bi wî rengê lez çê bibin ji ber yanî tiştê ku Sûrî dibûye ê di 10 salat kuştin gelkî mezin e û cinayiyekî gelkî mezin e xelkê ê Bakurê Sûrî bin Bakur û Rojava Rojhilatê Sûrî bin yanî dijminayiya wan î xwînî bi Esed re çêbûyî bi rejîma Esed re çêbûyî bi sed hezara bi milyona ji insana ve ji ber wilo penaber belkî li va welata rewşa wana têkeve piçekî girantir bibe lê ne bawerim jî li Libnanê rewşa penabera ji ana bêhtir xerabtir bibe yanî ma xelkê bi zorê têxin hundirê yani basa du wana vegerîn yani wana xelkê bigirin û vegerîn di hundirê Libnanê ji ber we rewşa Libnanê bi xwe gelkî nebaş e lê penaber nikarin vegerin ji wir. A Tirkî bi rastî ew jî zehmet e. Tirkî mesela gelek xelk hene bi kertê wanî ê ev ê laci av ware ne gelek xelk hene malê wa û zarokê wa û li birin evaya yê tiştekî navdewletî wextê yê çê bibe em ew rengê li ser medya civakî û ya li ser a cîhanê tê axaftinî gêrajin xelkê û vegerîn. Yani ew tiştê wisa nîhan giçê bibe gelekî refleksê wê namezin bibin ne tiştekî hesanê bêkirin yani wextê li ser wir di hundirê Sûrî bingehek çênebû be yani çêkê şebê emnî nehatibin ê ewlekariyê Sûrî tê reform tê çênebû be di rejîma Esed tê reform çênebû be vegerandina xelkê ji wê dekê re gelek yani hem metirsî ana heye lê wî çaxî jî yê gelek yani Ji mamoste Bedir Mela Reşîd rêveberê navenda raman bo vekolînê ku tu min re bû gelek spas.